Mijareke din heye, mijareke girîng e ji bo xelkê Sûriyê ku li Danîmark dimînin. Girîngiya wê çi ye? Binêrin. Îqameya welatiyên Sûrî ku xelkê Şamê ne û li Danîmarka penaber in, îqame wergirtine, îqameya wan di xeterê de ye. Wê hikûmeta Danîmarka îqameyê ji wan bistîne û wan vegerîne Şamê. Rêkxistina Mafên Mirovan yan jî rêkxistinên mafên mirovan vê biryara Danîmarka weke binpêkirinekê bi nav dikin û ji Kopenhagen daxwaz dikin biryarê nexe warê cîbicîkirinê. Daîreya Koçberan li Danîmarka di sala 2019 de Şam weke bajarekî ewle a min bi nav kiribû û gotibû jiyan li wir normal bûye û êdî divê xelkê Şamê vegerine cihên xwe. Danîmarka heta niha 205 îqameyên xelkê Şamê ji wan standiye û 1250 îqameyan jî lêkolînê li ser wan dike û îhtîmaleke mezin e wan jî paşva vegerîne. Gelek kesên ku îqame ji wan hatine standin xwendekar in, karker in, xwediyên cihên kar in û ev çend sal in li wir jiyana xwe berdewam dikin û li wir îstîqrar bûne. Ev biryar wê ziyaneke gelekî mezin bigihîne wan. Meseleya îqameya Danîmarka pirs li vê derê heye yanî gelek xelkê me bi me re dikevin pêwendiyê Kurdên ku li Danîmarka dimînin bi xwe ne Sûrî ne Kurd in yanî ne ne Ereb in Kurd in û bi esil ne Şamî ne ne ji Şamê ne lê kutuka wan îqama wan li ser Şamê bûye hinek hene li Şamê ji dayik bûne Kurdê me yê Rojavayê Kurdistanê xelkê Kobanê ne xelkê Efrînê ne Qamişlo ne Dêrikê ne Dirbêsî ne Tirbespî ne cihê îqama wan Şam bûye bi me re dikevin pêwendiyê ditirsin û ku îqame ji wan jî were standin û wan vegerînin Şamê niha gelekan ji wan ji xwe re parêzer avokat girtine li ser vê mijarê mijûl dibin em ê jî di demê bê de di bultenên bê de di rojên bê de vê mijarê bînin rojevê û em ê hewl bidin vê pirsê bêhtir vekin ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ku li Danîmarka dimînin.